Veysi Demir, Doğru Haber. Heta serkeftinê sekinandin tuneye. Ji heftê meha cotmehêvir ve du mehu nêv derbas bû. Êrîş, qetliam û qirkirina rejima terora siyonîstên hatine merhaleya wehşetê yên hember sivîlan hên nesekinînin. Rêxistina terorê İsraîlê li hember tuğayên Qesam, tuğayên Qudsê û komên dinên berxwedanê nikarin hebûna xwe nîşan bidin. Gelek zayiyatan didin. Ji ber vê yekê êrîşî sivîlan dikin. Êrîşên ciyên ku sivîlan xwe sipartinin dikin. Li ber çavê hemû cîhanê êrîşên nexweşxane, camî, kilîse, mektebên netewên yekbûyî dikin û vê yekê jî tewve naşêrin. Ji serokê Amerîkaya şeytanê mezin Biden û welatên Ewropayê destek û piştgiriya bêsînor dikirin. Bi parastina civaka giştî ya netewên yekbûyî bêperwa û bêtirs qetliamên xwe yên li sivîlan didomînin. Carnan li welatê me di şîroveyên televîzyonan de û beyanên şeref Amerîkayê ve tê gotin, di navbera Amerîka û serokê rêxistina terorê ya İsraîlê Netanyahu de nakokî heye û her wekî din. Rewş newsaye. Raya giştî ya cîhanê dixapînin. Ev yek rê û rêbazên wan e. Wexta ev beyan ji cîhanê re dihat ji rêxistina terorê ya İsraîlê re bi dizî dibêjin tu çi dikî bike. Ev yek bi temamî li hev sorkirine. Êdî tu kes bi van dek û dolaban bawer nakin. Ji ber ku ew bawer dikin ku ji xeynê wan kesên din kolene, heywanin û ji bo xizmeta wan hatine xweliqandin, li gor vê baweriyên xwe yên siyonîst ew ji kuştina tu kesî dûr namînin. Van sapıq û kesên ji rê derketinin encaq hêz û quwet wan bisekinînin û rawestînin. Heta ku li hember xwe hêz û quwetekê nebînin, wê vê dijminantiya xwe ya bi însaniyetê re bidomînin. Ji heftê meha cotmehêvir ve hemû îdraxkirinên wan binûser bûn. Digotin eskerî û artêşa wan bi hêz û quwet e. Me dît ku ev yek ji balona ku hatiye pifkirinê îbaret e. Ji ber ku cesareta wan tuneye, nikarin derkevin hemberê berxwedan û berxwedêran. Êrîşên sivîlan dikin. Divê em weka misliman, mücahîd û berxwedêran tenê nehêlin. Amerîka û Ewropa bêsînor destekên xwe didin rêxistina terorîsta İsraîlê. Welatên mislimanan hêj komên têkiliyê û ziyaretên xwe didomînin. Belê, ev zulüm bi vî şeklî û bi vê awayê naye sekinandin û rawestandin. Ji xeynî Yemen, Hizbullahê Lübnanê û Hizbullahê Iraqê tu dewlet û hereketek tê nakevin nav tevgerê. Helbet ev tevger û hereket nebese. Ger lîderên welatên mislimanan vê tirsonekiya xwe wisa bidomînin, wê xelkên misliman û wîcdanên cîhanê sînorê wîcdanê derbas bikin û dawiyê li van zulman bînin. Heya êrîşên li ser Xezê bi dawî nebin, divê boykot dewam bike. Zext û zorên li ser rêvebirên welatan bênavber dewam bikin. Heta Aqsa azad nebe, serkeftin û serfiraziyek tam neyê bi dest xistin, divê mijarê de bi me re sistîtî çênebe. Divê rojeva me Aqsa û Xeze be. Divê em vê yekê bi zar û zêçên xwe jî bidin nîşandan. Divê em vê zulmê ji neslên xwe re bibêjin. Dibêjin em vê hêrsa xwe her daîm zindî bikin. Êrîşên ser Şêx Saîd Efendî. Di vê rojeva Xezê de siyonîstên di nav me de jî firsendekariya dikin. Êrîşên İslam û mislimanan dikin. Vê yekê jî ji xwe re weka firsendekî dibînin. Ev siyonîstên di nav me de yên diwarê medya, akademî, siyaset, huner û cîhên din fealiyetên xwe dimeşînin. Ji heftê meha cotmehêvir ve ji rêxistina terorê ya İsraîlê re tu tiştek ji xwe negotinin. Di ser de hewlê didin ku siyonîstan baş nîşan bidin, wan paqij bikin. Weka têzanîn li Diyarbekirê cehdeyek wê bê vekirin. Navê vê cehdeyê jî wê bibe cehdeya Şêx Saîd. Ev kesan ev yek ji xwe re wek firsendekî dîtin û dest bi êrîşê kirin. Bire gafilin o, beriya her tiştî Şêx Saîd Efendî ji nav vî milletî derketiye. Şexsiyetekê mimtaz û bijartiye. Hûn ji kerban bimirin jî ev xelq wê Şêx Saîd Efendî û hevalên wî bi xêr û başiyê her dem yad bikin wê rêya ku ew tê de ne bişopînin. Kesên ku gotina davêjin Şêx Saîd qaşo xwe wek rojnamevan didin nîşandan. Ez ji we re tenê gotinekî dibêjim. Hûn ji Şêx Saîd re bibin qurban. Her wiha gelo hûn tîne ku Şêx Saîd Efendî û hevaldozên wî re dibêjin xayîn. Ger hûn li xayînan digerin, ji xinisê xayîn dernakevin. Berê li Eynekê, paşê li Selanîkê û Kıbrısê binêrin. Ji jon Türkan binêrin. Li îtîhadxwazan binêrin. Li toxm û bizrên wan mêze bikin. Vesselam.